Em ê bi nûçeyekî xweş dest bi bultena xwe bikin. Wekî hûn jî dizanin ev demeke dirêj e partiyên Kurdî ji bo pêkanîna Kongreya Neteweyî ya Kurd li Rojavayê Kurdistanê gelek xebatan didine meşandin, li hevdu diciviyan, diyalog li dar dixistin. Lê ser vî esasî îro Hevseroka PYD Perwîn Yûsif da zanîn ku ew ê di nava hejdehê vê mehê de, Meha Nîsanê de wê Kongreya Neteweya Kurd li Rojavayê Kurdistanê were lidarxistin. Wê teqez kir ku ev kongre ji bo yekbûna hemû partiyan ku partiyên dibin banê PNK'ê, ENKS'ê û hemû li hevdu kom bibin vê kongreya xwe li dar bixin. Ev ji bo ku hêza wan bide nîşandan ta ku bikaribin Têkiliya û danûstandinan û hevdîtinan li gel desthilata Şamê pêk bînin û her wiha ji bo berjewendiyên gelê Kurd jî gelekî gavekî girîng e. Li ser malpera fermî ya PYD'ê ev yek hate eşkerekirin, Hevseroka PYD'ê Perwîn Yûsif piştrast kir ku wê hejdehê vê mehê hemî partî û tevgerên Kurd li hev kom bibin û konferansên neteweyî were lidarxistin. Perwîn Yûsif dibêje ji bo berjewendiyên gelê Kurd û mafê gelê Kurd me yekîtî û yekrêzî da çêkirin. Her wekî anî ziman ku dê di konferansê de 300 delege, kesayetên neteweyî û tevgerên jinan amade bibin. Û demeke dirêj e em haziriya Konferansê Netewî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dikin. Gelek hevdîtin û civîn hatine çêkirin ji bo ku em bikarin wan pirsgirêkê xwe wek tevgerên Kurdî, partiyên Kurdî em rahijnê de ji ber ku em heme jî dizanin em di wextekî hestiyar re derbas dibin. Ji bo ku em bikarin mafê gelê Kurd misoger bikin, ji bo ku em bikaribin bi hêzekî, bi quwetekî berê xwe bidine Şamê, me pêwîstî dît ku ev konferans rastî jî bikaribe hemû hêz û quwetê Kurdî kom bike û nêrîna xwe em bikine yek û em bi wê quwetê em berê xwe bidine Şamê. Ji bo wê jî cihê şanazîkî mezin e, kêfxweşîkî mezin e. Em ji gelê xwe re heme re dibêjin wê îjdeyê mehê em ê bikaribin hemû partiyên siyasî ê ku bi salan e pirsgirêk hebûn, bi salan e zehmetî dihatan kişandin, îro ew pirsgirêk rabûne. Ji bo berjewendiya gelê Kurd, ji bo mafê gelê Kurd me yekîtiya xwe û yekrêziya xwe daye çêkirin. Ji bo wê hêviya me ji hemû partiyên siyasî ne ku ev konferans bibe navenda hemû çareseriyê wan pirsgirêkan, bikaribin pirsgirêkê xwe bidin alîkî, berê xwe bidine berjewendiyên gelê Kurd û ji bo berjewendiyê Kurd çi tê xwestin em gerek e wa wî karî û xebatî li ser wî esasî bidine çêkirin. Ji bo wê wê jdeyê heyvê wê 300 kes wek delege hazir bibin bi partiyên ENKS'ê re, partiyên PNK'ê, partiyên her du îtarê xaricê her du îtara jî wê hazir bibin. Her wiha şexsiyatên wetanî, tevgerên jin, Me ji bo tevgerên jin jî wek çawa pêkhateyên em dibêjin ENKS'ê û PNK'ê, partiyên siyasî civaka sivîl e wek pêkhate tevgerên jin jî wek pêkhate wê hazir bin di vê konferansî de. Ji bo wê wê reşnivîsekî ku demeke dirêj e.